استودیو رادیو ریباز اف ام گهدار و شوپینرین می هجال هر دری دم باش هدما پیشکش کردن بولتنا دنجمیر پینجا فرمو گرانترین سرموچا هنرمند روجاوای کردستان نافدار سعید گاباری سریع کاسینوری بازار هولیر راستی بوده که هاتونو چونه هات پشتی روزه که جشرو پرچونان نا برا گروپ چاکدار لعفرینه جاره کدن جانا سروشتی و گریای عفرینه نویسکاره که کرج بازار اقنامش لو بانگل پیدا کرد کو آوای استخباراتان گل مستین دبستانان بکار نینه هزاك عربي بسر ولاتك كان دافع عربي وقشتا هلا بهف قشنل بارزقها ديرا زوريا سوري دماش لسرية كاسينوري باجاري حوليرا پایتخت هرما كردستاني هنرمندكي نافداري روجاوای كردستاني راستي بويرا كهاتونو چوني هات ايرو لسرية كامپا دار شكران حولير لسينوري بارزقها حوليري هنرمند نافداری روجاوای کردستان سعید گاباری راستی بویره که هاتونو چونه هات و زیان بتنه مادی بون لگوری زانیارین رباس کود انجام بویره هاتونو چونه ده آجوکار اتومبیلی آوایی کی سیفیک بریندار بویه تو زیان نگشتیه هنرمند سعید گاباری بتنه زیان گشتیه اتومبیلی نویسکار کردی بازار قامشلو خالص مصور بانگ لپیدا کرد کو اوای استخباراتان لگل مامۆستەیان دبستانان بکار نینه بتایبەت ئەو مامۆستەیان کو بەشداریەت خۆنیشاندانên واندا ناکەن هەفدەمی وەرگرتنا پارتیا یەکیتیا دیموکراتیک پەیادێ ji desthilatê re ji rejîma Esed peyadê her wiha heman awayê serederî û riftarên wê rejîmê jî wergirtin û bikar anîn di hemû aliyên jiyanê de. پەیادێ li Rojavayê Kurdistanê ne tenê rêbazên xwe yên îdeolojikî ferskirin li ser dibistanan lê her wiha heman awayê behs bikar anîn di rêvebirina wan dibistanan de û xwendin ji mebesta wê ya bingehî ku avakirina jiyên mirovahiyê ye kirin xizmeteke ji bo siyaseta partiya xwe. پەیادێ ji bo gihiştin bûye armanca xwe mîna siyaseta rejîmê ya berê di xwendinê de bikartanî wê jî zarok û mamostayê dibistanan neçar kirin ji polên xwe yên xwendinê derkevin û berê wan dan kolanan û bi mesîre anko rêveçûnan rabûn ji bo mebestên hizbayetî û ew mamostayên ku beşdarî di wan rêveçûn anko mesîreyên peyadê de nedikirin raserî dêvçûn û lîkolîn û lêpirsînê de hatin. دربارەی vêyekê nivîskarê Kurdiyê bajarê Qamişlo Xalis Misewir konaskiriye bi nêzîkbûna xwe ji peyadê li serûpela xwe ya mîdya civakî Facebook di belavkirinekê de bang li rêveberiya perwerdehiyê ya peyadê kir ku awayên dûr ji dîmokratiyê di serederî lê gel mamostayên ku beşdarî di wan mesîre anko rêveçûnan de nekirine nekin. Ji ber ku ew awayekî istixbaratî ye û ziyanê digihîne navbangên peyadê. Ew nîvsandina nivîskar Xalis Misewir diyar dike ku peyadê bi îdeolojikirina xwendinê mîna serederiya rejîmê bikartîne ew yek şaştiyek ew di vê peyadê jê vegere. پشتی روزێکê ji şer û pevçûnan navbera grûpên çekdar li Efrînê careke din jiyara siruştî vegeriya Efrînê dawîttirîn pêşhate di vê raportê de. پشتی روژێکی ji şer û pevçûnan navbera çekdarên şuheda eşirqiye li aliyekî û hêzên Tirkiye û grûpên çekdar li aliyekî din de careke din jiyana siruştî ve geriyayê navenda bajarê Efrînê. Li gorî jêdera taybet ya ji bajarê Efrînê ji arkêra ragihandiye ku şerê du hatiye rûdan rewşek tevlîhevî û metirsî li cem xelkê sivîl durust kiriye ji ber ku şerê herî germ li navenda bajarê Efrînê bû bi taybet ta Xavelat û Mehmûdiyê û rêya rajo û şer ta Danêsbeyê berdewam bû. û îro 19 mijdara 2018 jiyana siruştî vegeriyaya Efrînê û xelk çûn ser karûbarên xwe. Ji derê tekez kir ku xelkê taxa Vêlad rastî ziyanek mezin hatin û camên malên wan ji ber teqîna topan hatin şikandin û hin alî hene dibêjin ku hin welatiyên sivîl jî birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyan hatin veguhestin. Rawangeha Sûrî ya mafê mirovan ragihand ku di encama şerê Efrînê de 25 kes ji her du aliyan hatin kuştin û sedema şer ew bû ku grûpa eşirqiyê ji bin kontrola biryarên Tirkiye derket bû lê wema ew şer li ser wan hat encam dan. Çekdarên artêşa niştîmanî di daxuyaniyekî de tekez kirbû ji bo derxistina grûpên ku bi karê bin pêkirinan û diziyê derheqê welatiyan de radibûn hatiye encam dan. Ji aliyê xwe ve ji derekî leşkerî ji Efrînê ji malpera zaman Elwasl ya opozisyona Sûrî sedemên pêkanîna operasyona leşkeriya deh ser Efrînê eşkere kir û got tevî ku çekdarên grûpa şuheda eşirqiyê xwe hilweşand bû û biryara radestkirina çek û teqemeniyên xwe radest bikin derxist bû.
لێ ئەو هلمەت هات ئەنجامدان ji ber nakokî di navbera xewla berpirsê çekdarên Şuheda Eşşerqiya û Ebu Hatim Şeqra de hebû ji ber ku Şuheda Eşşerqiya ji Ehrar Eşşerqiya cuda bibû. Nakokî wan yên kevin jî hene ew jî li ser biryara rûbrûbûna qedexekirina rejîma Esed li bajarokê Tadifê ku ew bû xewla ew biryar red kiribû. Çalakvanekî Efrînê nexwest navê wê re eşkerekirin ji arkêra ragihand ku ew şer hin sedemên xwe hebûn ji ber ku ne bi tenê Şuheda Eşşerqiya bikarê binpêkirinan li Efrînê radibin lê karê dizî û talankirina malan bûye diyardeyek giştî û li her gundekî û navçeyekî û taxeka Efrînê têne encamdan. Li gorî agahiyan ku çekdarên Şuheda Eşşerqiya derdora 700 çekdarî ne û piraniya wan xelkê dêrazorê ne û baragehên wan li navenda bajarê Efrînê bûn. Çalakvanan ragihandin ku sedema şer hatiye rawestandin ew bû ji ber ku çekdarên Şuheda Eşşerqiya xwe rastî aliyên berpirs kirin û ew yek di vîdyoyekî de hatiye eşkere kirin. Rewangeha Sûriya mafê mirovan ragihand ku hêzeka Erebî bi ser welatekî Kendava Erebî ve geştiya hêla bi hevgeştinê li parêzgeha dêra Zorê ya Sûriyê. Rewangeha Sûriyê ji bo mafê mirovan ragihand ku hêzeka Erebî bi ser welatekî Kendava Erebî ve geşt hêla bi hevgehiştinê di navbera çekdarên Sûriya Demokratîk PYD û rêxistina terorîstiya Daişê li parêzgeha dêra Zorê ya Sûriyê. Heman rawangehê jê derene bawerpêkirî tekez kir ku ew hêz gehiştiye Berîka Dawiyê ya rêxistina terorîstiya Daişê li Rojhilatê Feratê lê gundewarê dêra Zorê yê başorê Rojhilat. Ew jî beriya 72 demijmêran û piştî çend demijmêran ew hêz ji wê deverê derket. Rawangehê navê wî welatê Kendava Erebiyên hêza xweşandiye dêra Zorê eşkere nekir û tekez kir ku otomobîlên leşkeriyên cor bi cor yên hefeymaniya navdewletiya li dijî Daişê li wê deverê hatin dîtin. Ajokarên wan otomobîlan bi zimanê Erebî daxivîn. Rewangeha Sûriyê ji bo mafê mirovan amaje kir ku hîn nezelalî derbarê sedemê seredana wê hêzê heye û hîn diyar nebûye. Ku hatina wan ji bo wê deverê di çarçoveya amadekariyên egera beşdariyekî Erebî lê tanûşt hêzên hefeymaniya niştîmanî lê dijî Daişê di nava xaka Sûriyê de piştî ku Daişê karî bû bêhtiriya deverên ku Hesedê li wê deverê kontrol kiribûn vegerîne û piştî belavbûna nûçeya xwendina Emerîka ji plana guhartina hêzên Emerîka li wê deverê bi hêzên Erebî. Serokê Tirkiye û serokê Rûsyê wê li bajarê İstanbulê bijvin û rewş û cenga Sûriyê we yek ji mijarên serekeyên civînê be. Di daxuyaniyekê de Kremlîna Rûsî ragihand ku îro duşemê Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye wê li bajarê İstanbulê pêşwazî li Vladimir Putin serokê Rûsya bike wê çend mijarên giring yên girêdayî bi rewşa deverê ve gotûbêj bikin. Her wiha di daxuyaniya Kremlîna Rûsî de hatiye ku şerê navxwe û çareserkirina krîza Sûriyê û yek ji mijarên herî sereke yên civînê be. Çûk ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku bi xweş bajarê Amûda xwaragir e û temen nêzîkî 10 salana ji hezkirin û rêzgirtina pêşmerge re cilûbergên pêşmerge li xwe kiriye û strana min divêt pêşmerge bin bi hest û şêwa û dengekî pir ciwan strandiye. Di torên civakî de belav bûye cihê dilxweşiya hejmareke ber fireh ji çalakvanên Kurd. Şopînerên me hêja berî ku em bultena xwe bi dawî bînin dubara me senûçiyar bêne dîrawa. Piştî rojekê ji şer û pevçûnan navbera grûpên çekdar li Efrînê careke din jiyana siruştî vegeriya Efrînê. Nivîskarekî Kurd ji bajarê Qamişlo bang li pêdê kir ku awayê istixbaratan li gel mamosteyên dibistanan bikar neyne. Hêzeka Erebî bi ser welatekî Kendava Erebî ve gihişta hêla bi hevgiştinê li parêzgeha dêra Zorê ya Sûrî.
بولتانە ما بداوی هات بمێن خۆشیێدا.